Careke din vedigerim cem mêvanê xwe birêz Siyamend Haco endamê Ofîsa Peywendiyên Derve û Diplomasiya ya Bereya Aştî û Azadiyê niha amade ye. Birêz Siyamend hevdema te baş be. Dem baş ser çava. Gelekî bi xêr. Cejna te pîroz be. Newrozê te pîroz dikim di destpêkê de. Doh gera heftan ji karê Komîteya Destûra Sûriyê ya Pêşerojê dest pê kir li Cinêfê. Dixwazim bizanibim Tu zanyariyan bid me di yekem roj û îro roja duwê bû. Her sî şand, civaka sivîl û şanda rejîm û opozîsyonê li ser çi gotobêjî kirin? Weke we di rapora xwe de anî ziman, her du serokê şanda û civaka sivîl lev hatin ser çar xalên bingehîn yê destûrê yê biaxivin. Gera çûyî de gera şeşa Nîzamê di xal pêşkêş kiribûn û civaka sivîl beşê nêzîkî rêkberiyê xalek pêşkêş kiribû û rêkberiyê xalek. Loma vê carê lev hatin ku rêkberî di xala pêşkêş bike, yanî pêşkêş bike di xalê ser nîqaş bikin û grûpa rêkberiyê ya nêzîkî nîzam, ne grûpa civaka sivîl ya nêzîkî nîzamê pêşneyarekê bike û ji aliyê dî ve rêz nîzam jî xalekî pêşneyar bike. We xal anîne ziman pêwist nake ez dubare bikim. Dih ser sîstêma hikûmetê ev pêşneyara rêkberiyê bû. Ser hate axiftin rêkberiyê kaxezek pêşkêş kiribû. Ew bû bingeh ji bo guftûgoyê bibe. Sîstêma hikûmetê rêkberî tenê Weke ew tênê ziman dixwazin zistêmeke demokratî bê, zistêmeke pirrengiya Sûrî bide xuyakirin û ji aliyê dî ve dibêje divê desthilat were hevparkirin. Ev xalê bingehî bûn yê rêkberiyê pêşkêş kiribû pirsê grûpa civaka sivîl û yê nîzamê hebûn dûr de hate guftûkirin bes bi giştî hate xuyakirin weke gerê çûyî jî got rastî nîzam ne cidî ye di va danûstandinê Cinêv de bes kêmayî guftûgo bû û karîbûn heta hedekî rêkberî bersiva pirsê herdu Wefdê diyê me anîne ziman bikê. Îro nasnama Sûrî tê guftûgokirin, heta niha civîn berdewam in. Ev pêşniyar ji aliyê civaka sivîl ya nêzîkî nîzamê. Wa jî kaxezek pêşkêş kirine îro. Kaxez li ber distê me ye, kaxezeke bahweriya em de gelekî xirab e, kaxezeke urûbî ye. Xala pêşî tê de weke her car Hemû grûpê nêzîkî nîzamê heta hedekî hijmarek ji rêkberiyê jî weke dixwazin navê komarê. Ew dibêjin gereke navê komarê Komara Erebî Sûrî bê. Xaleke dî dibêjê ku Sûrî divê di Yekîtiya Erebî de beşek ji dinya Erebî ye. Çand, çanda miletê Sûrî Urûbî ye. Di vê kaxeza rêkberiyê ya civaka sivîl ya nêzîkî nîzamê divê em zanibin civaka sivîl ji du beşa dibê beşek jê heşt îndam in û heşt îndama jî emze kirine ev nêzîkî nîzamê ne û ji aliyê dî ve şeş îndamê civaka sivîl nêzîkî rêkberiyê ne. Di qexeza de weke min got tê xuyakirin li Sûrî bes ereb hene, pir rengiya Sûrî înkar dikin û em hêvî dikin û ez behwer im jî ku grûpa rêkberiyê wê wê karibê berevaniyê di ber pir rengiya Sûrî de bike û ev didê xuyakirin, ev qexezahe didê xuyakirin çawa nîzam Sûriya pêşeroj dixwazê dixwazê Sûriyeke Urûbî ti îtîrafê bi ti netewê dî di Sûrî de nake û û grûpa herî mezin em dizanin ji ji kêm netewê Sûrî Kurd in îtîrafê ne bi zimanê wa dike îtîrafê ne bi hebûna wa dike li gora vê kaxeza hatiye nivîsandin. Birêz Siyamend, ji xwe di destpêkê de dengê te ne gelekî zelal bû, xweşik dengê te ne digihişte min. Bes dixwazim bizanibim, yanî roja yekem em bêjin şanda opozîsyonê. Pêşinyara xwe yan jî kaxeza xwe pêşkêş kir. Îro civaka sivîl ew pêşinyar yan jî kaxez pêşkêş kir û guftûgo li ser tê kirin. Dixwazim nerîna şandên beşdar yanî îro civaka sivîl kaxeza xwe pêşkêş kir. Nerîna şanda rejîmê û opozîsyonê li ser pêşinyara ku civaka sivîl pêşkêş kirî çi bû? Tu çi pêşbînî dike yanî? Li gor pirsa te xuya dike tiştek dengê min ji binî nehatiye. Na, di destpêkê de bi rastî xweşî dengê te bi zelalî negihişte min. Weke min got, îro civaka sivîl ya nêzîkî nîzamê wa kaxezek pêşkêş kiriye. Ez dubare dikim, civaka sivîl ji du beşa du beş in bi rastî. Beşek jê nêzîkî nîzamê ev heşt endam in wa îro kaxez pêşkêş kiriye, beşê dî nêzîkî rêkberiyê heft endam in. Ev kaxeza we kaxezeke urûbî ye, ser weke em got ser nasnama Sûrî gereke hatibane guftûgokirin. Ev pêşneyar ya civaka sivîl beşê nîzamê ye. Yek xalê pêşî di pêşneyara we de di reşbelka pêşkêş kirine dibêjin Komara Erebî Sûrî, dixwazin navê Komarê Erebî Sûrî bê. Xala xaleke dî di qaxiza we de dibêjê bingeha Sûrî Urûbî ye, çanda Sûrî Urûbî ye, divê Sûrî beşek ji Yekîtiya Erebî bê, beşek ji dinya Erebî ye, loma jî divê beşek ji Yekîtiya Erebî bê. Di qaxizê de hebûna Kurda tê înkarkirin, ne bes hebûna Kurda, pir rengiya Sûrî giştî tê înkarkirin. Tê de tê nivîsandin bes çanda çandeke tenê di Sûrî de heye, ew jî çanda Erebî ye. Û di baweriya min de ev qaxizeke didê xuyakirin kêmay ev reşbelik bê nîzam û grûpê nêzîkî nîzamê Sûriya pêşeroj çawa dixwazin? Dixwazineke Sûrîke urûbî û înkarkirina kêmnetewê yanî netewê dî di Sûrî de. Ez bawer dikim û xuya jî bû yanî duh civîneke me hebû bi hejmareke mezin di beşê civaka sivîl yê nêzîkî rêkberiyê û Endamê rêkberiyê yê endamê lijna destûrê wexta yanî pêşniyar hate kirin ji aliyê civaka sivîl yê nêzîkî nîzamê ku dixwazin ser nasnama Sûrî biaxivin hemiya zanîbû ku wê were qaxezeke urûbî wê ê pêşkêşkirin û ez bawer dikim wê bersivne tund ji aliyê rêkberiyê û aliyê nûnerê Kurd di lijna destûrê de bê dan. Baş birêz Siyamend, ji xwe her car berî ku gerek nû dest pê bike, gir bi Dilson Şandeyê Navdewletiyê Taybet bo Sûriyê dest bi gerekê dike li gel rejîmê rûdinê her wiha li gel opozisyonê jî civînekê encam dide. Her car em bêjin hêviya xwe nîşan dide ku em bêjin şandên beşdar di komîteyê de nêzîkbûnek navbera wan de çê bibe bigihêjin yek nerînê ji bo yê nivîsandina destûrek Sûrî nû lê her ku ger bi dawî dibe bê derencam derdikeve. Gelo vê carê tu taybetmendiya vê civînê heye yan wekû gerim berê ye? Tu xisûsiya wê Ez bawer dikim ti taybetmendî nîne wê weke gera çûyî bê. Tiştê taybetmendî ew e ku bi rastî ser xalî bingehî destûrê tê guftûgokirin. Bes ez ne bawer im di vê gerê de jî ti encam hebin. Levhatin wê nebe, nerîn gelekî cuda ne ji hev. Û talî divê em zanibin nîzam, rejîm nehatiye vê derê ji bo ser destûrekê biaxivê. Yanî nehatiye vê dê ji bo bi rastî destûreke nû çêdibe. Nîzam ne ji ber cewndiyê wê ye îro levhatinek ser destûrekê ji bo Sûrî werê kirin. Ji ber em dizanin ev taliya wê ye ku biryara neteweyek bûyî Bi rêk werê weke 2 2 54 biryara 22 54 dibêjê divê destûr çêbê, piştre hilbijartin çêbê û em zanin ku û hikûmeteke demkî werê avakirin. Ev ev bûn ev nîzama îro ya hizbê behs ser desthilatê namênê û ev sebebeke esasî ye ku ku nîzam. Naxwaze destûreke nû çêbê û naxwaze levhatinî bibê. Bas heta ev biryar heye û biryareke nû, biryara Neteweyê Yekbûyî ya 2254 heye, divê danûstandin bibin û bas behweriya min de vê guhertinek çêbê, dê biryareke nû were standin. Ji ber em zanîn. Ji xwe birêz yanî pirsyara min her car yanî dema ku şanda rejîmê tê Cinêfê da ku ger em bêjin were lidarxistin birêve biçe xisî serê xwe de ku bê derencam derkeve yan jî nerazîbûna xwe dide nîşandan û astengiyan dirûst dike. Vê carê jî astengiyan dirûst dike yan em bêjin hindekî îcabîtir e ji gerên berê. Ne zanî ez bawer dikim ti cudabûna wê ji gera şeşa nîne û weke gera şeşa wê ti encam nebin. Bas ferqa gera şeşa û her pênc gerê dîbûn ferqeke mezin heye. Dua pênc gerê çûyîn de nîzam nîqaş nedike ser xalên bingehîn. Gera şeşa û vê gerê jî kêmayî nîqaşekê dike nîzam û weke we di raporê de jî anî ziman. Sibe û du sibe du xalê dî hene wê ser ê axiftin. Roja çalî wê meyzê min çi beş yanî çi nevînê nêzîkî hevdu hene û nûnerê Netewê Yekbûyî dixwazê ku ew xalê nêzîkbûn heye Ew kêmayî bibê biryar e. Bes ez nabînim ti nêzîkbûn heye, ti xalek nîne ku rêkberî û beşê civaka sivîlê nêzîkî rêkberiyê û nîzam xalên hene wa digihêne hevdu. Em ê bêjin ev danûstandina îro dibin ser nasnama Sûrî. Rast e hijmarek ji rêkberiyê heye, ew jî erûbî difikirê, bes talî rêkberî bi giştî Nikarê ew jî bigihîne nerîneke cuda, nerînekê em bêjin. Yanî rêkberî bi xwe jî nerîneke wayî zelal ser gelek xalan nîne û heta nerînê wayî zelal nebê û nerînê wayî hevbeş nebê, nikarin biryara rêkberî bi xwe jî bistênin. Wê çawa ên vê ceb nîzamê re levhatinekê bikin. Hejmareke mezin ji rêkberiyê dijî Sûrî ke Erûbî ye, dije ku navê Komara Sûrî Komara Erebî Sûrî bê. Hejmarek heye bi pêre ku navê Komarê Erebî bê. Bas hejmara mezin ez bawer dikim dijî gotina Erebî ye ku navê Sûrî be. Ser ev xal nîzam qebûl nake. Mîsal Birêz Siyamen, eger yanî em bêjin ev gera heftayê Ji karê komîteyê birêve diçe, tê encamdan û lidarxistin bê ku bi tu derencaman derkeve. Rejîm bi xwe ne amade ye ku em bêjin bigihêjin tu derencamên baş ku bigihêjin yek nerînê. Çi fêda van vê gerê heye? Ji ber çi tên lidarxistin û berdewamî pê tê kirin? Wek em got, heta biryareke nû newê standin wê berdewam bê. Yanî gelek mînakê dî mînakê dî hene ser destûrê bi sala guftûgo bûye bê encam. Sûdan di bin sîwana Netewê Yekbûyî de 20 sala guftûgo ser destûreke nû ji bo Sûdan tê kirin û heta niha bê encam bû. Yanî heta niha destûreke nû ji bo Sûdan nehatiye nivîsandin. Sûrî jî karê ez hêvî dikim 20 sala dom neke bes karê çar pênc sala dî jî ev guftûgoya hebin. Heta rokê biryareke nû were standin. Divê Neteweyê Yekbûyî yanî ew welatê desthilat, dewreke wa di Neteweyê Yekbûyî de hene, wextekî bigihine wê behoriyê bi vî rengê ha vî rengê danûstandin bin ti encam wê nebin, biryareke nû divê were stand. Tiştê zehmet meşanîzma Neteweyê Yekbûyî heta biryareke nû tê standin bi sala dom dike. Biryara du Birêz ji xwe dixwazim pirsiyarekê bikim gelo li ser asayîkirina peywendiyan yan jî dubare başkirina peywendiyan bi rejîma Esed re ji xwe di vê dema dawiyê de êdî gelek welatan peywendiyên xwe bi rejîmê re asayî kiriye baş kiriye. Gelo tu peywendiya van peywendiyan yan jî asayîkirina peywendiyan bi civînan heye? Yan na tu çawa dibîne? Çi bandora çi bandora xwe lê dike? Bandor hebê jî gelekî biçûçik e bas. Yanî berî va rûniştinê rejîmê bi dewletê te anîna ziman re bikê jî nedixwest cidî biaxivê ser destûrê. Ez bawer dikim yanî divê di va civînê îro de di vê gerê de ti bendewra wê wê nebê. Pêşerojê heke welat gelek welatê dî îtîrafê bi Sûrî bikin yanî danûstanê xwe yî diplomatî dîsa bikin belkî mewqifê rejîmê hê hişktir bê hemberî va danûstina û belkî bes werê jî newê Cinêv jî hazir nebê. Heta îro Bahweriya me de tesîreke Rûsya mezin heye li Sûrî û Rûs heta hedekî dixwazin îro Sûrî werê Cinêv û va danûstanê he bike. Heke rokê tesîra Rûsî kêm bû û Rûsa nexwest Sûrî beşdarî va danûstanine bibe rejîm nema hazir dibe. Ji ber wilo jî ez bahar dikim heta tesîreke mezin ya Rûsa li Vê nîzamê heye wê nîzam ê hazir bê di va civînê he de. Bes weke min got siyaseta Rûsî jî divê di hemberî Sûrî de were guhertin. Heke Rûs dextê zêdetir li Sûrî nekin ji bo cidî danûstandina li Cinêv bike û bi rastî ser destûrekê biaxivê, weke min got karê 10 sale dî jî ev danûstandin berdewam bin bê encam. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Siyamend Haco endamê Ofîsa Peywendiyên Derve û Diplomasiya Bereya Aştî û Azadiyê mêvanê me û zor spas li ser amadebûna te.